Ez Mehsûma Elî me, em Sîhan e û em vê em vê vê dewleta Tirko em şermezar dikin, em neletê lê tênên û em kesî qebûl nakin ser axa xwe ji qeyn qeseda xwe ya paka xwe pê ve em ti kesî qebûl nakin û em em dixwazin ku ev dewletê dî werine bi me ve, ev zarok bes werine kuştin, ev mal bes mîrate bên, alem şepirze bûye, bi çola ketiye, em gelekî wan nelet dikin. Û em gelekî kêfxweş in ku qeseda me li ser axa me bimînî. Me tiştekî dî ji xeyrê qeseda xwe pê ve navî. Û saeta te xweş. Navê min Emîne Cima Abbas û Sîha Biçûk im û seroka komînê me. A. Wela ev tehde vî vî zalimî tehde gelekî li umetê kir. Gelek keçik çûn, pîrek jin çûn, xort çûn. Tiştek nema bi serê me nekirin. Û me hêvî dikin me di qesedê pişta me ya. Me kes navê me ji qesedê pê ve. Û me divê misada me bikin. Ev nizamen hene, hikûmet hene weke dê ê meztir hene misadekê me re bikin. A qeweta ji me re çê bibî û Xwedê ji ordaxan nexweş bî û Xwedê Teala topekê lêxê bî çilo halo vê alemê kir wilo lê jî bî. Aîlayî bî. Miletî bî. Sîha me ez Helîme Hecî Hesenî û ez înşellah em tiştekî xirab naxwazin em her silhê dixwazin û em dibin ku em li ser axa xwe bin em dibin ku em milet tev de yek bin û em hêvî dikin ji va qa dewleta ku werine bi me ve û ne'letê li Ordexan bênin ez nizana vî wî jî bêjim erê û ev qa xortê nestê lih têne kuştin û keçik û pîrek û bi dergîstî hemû têne kuştin û û ser axa xwe û zarokê xwe û mala xwe û kewn û darka xwe diçin bi hemû mihacir bûne li çolana naylona êvara bi xwe dadikin û dirazihin dirazihin û em sed hêvî ji va dewleta dikin ku werine bi me ve ji bo Xwedê ji bo vaqa xorta û keçika û jina û pîreka bêne bi me ve bi fileha û misilmana û cihûa û hemû milet.